افدم و حمید من و خوش تماشاوانین هیجا هم بخیر هاتنا برنامه باسی روز و کردستان 24 لترکیه و باکره کردستان روشا وگریانا برب پیواجویک چارەسەریە یا نوتی آخفتن هن پیسپوروش رو وکار این نیزی حکومت دبیجن کو اف پیواجو جین برید خورتر و برهمدارتر جیبه لی حتی نها اف یک تنی لکولی سانتی آخفتن لپیش رایا گشتی بابت کوها هنجی ند روژه بیده د تبر امیا دوام ده ل استودیو امیا لهولیری لگل سیاستمدار عثمان öcalan ام دی لسر اگر و درفتن پیواجوی کوها قصه بکن لباکوری کردستانی شری بریوده چه تراومین گران این آلوزین جواتی دیرونی پرورده و برینین کور این جواتی در خستی حولی آلی و آلین شر و بتکوشینا جبو دموکراسی ل ترکیه بنافت کن گلو اف شر ایکو اوقاس ویرانی آنیه به طایبتی سری گلی کرد به آرمانجا دموکراسی ل ترکیه روایه راسته لگل سکرتری گشتی یک کماله شورشگر دموکرات آ کرد ده دکاده عبدالهای اکموش ام دیوان بابتان بگرن دست بریز اکموش دست پیکده بخیر هاتنه گرم بو کردستان 24 و برنامه باسی روش ام جور دست پی بکن گلو اف شری کول باکوری کردستانی جبو دموکراسی آل ترکیه بریوه دیچه گلو شرکی راسته Ya bêguman şerê ji bonê demokrasiya Kurdistana Bakur bêguman meriv nikare jê re bêje rast e. Ev şer nabe şerê demokrasiya ji nû ve sazkirina demokrasiya Tirkiye. Ji ber ku her du hêl jî mesela demokrasiyê da hedefekî demokrasiyê nadin berxwe. Di serî de hikûmeta Tirkiye gava basa demokrasiyê dike ew tenê ji bonî parastina hikûmeta xwe û parastina statûkoya dewleta xwe basa demokrasiyê dike. Basa demokrasiyekî gerdûnî ku bi prensîbên gerdûnî cî bibîne basa wan nake. Yên ku şer jî dikin li ser mesela netewa Kurd basa şer dikin. Gava tu ser mesela netewa Kurd basa şer bikî û hedefekî berjewendiyên netewa Kurd bidî berxwe ew jî gertûbêjî ez ji bonî demokrasiya Tirkiye jî şer dikim divra da jî aloziyek an jî nakokiyekî dinê dertê holê. Belê ger em bigrin niha kek Abdulhay ji sala 1984 ve gu şerê li Bakurê Kurdistanê dest pêkiriye heta niha bi dihên hezarên gencên Kurd bûne qurbaniyên vê şerê bi taybetî di sala dawî de ku girêdayî van kolandina xendekan û wanan şer dîse dest pêkirî yanî bedelekî wisa giran lê bi destxistin ku demokrasî ji bo Tirkiyeyê yanî metod divê şer bê ji bo demokrasiyê Tirkiyeyê. Bêguman tu metodekî awa ji bonî demokratîzebûna Tirkiyeyê encam nade. Ji ber vê yekê jî ew barîkat û hendek û bi wî şerê wêrankirina bajarên Kurdistanê û koçkirina gelên Kurd bi wî warê gihaştina demokrasiyekî sazûmankirina demokrasiyekî nemimkin e. Bes mesela barîkata jî wekî ku hergav em dibêjin PKK encameke ji bo pirsgirêka Kurd ku derketiye holê. Niha mesela barîkata jî ez bawerim ku projeyek bû û ew proje ji bo wêrankirina gelê Kurd bû ji bo bêumîdkirina gelê Kurd bû û hat li darxistin. Ew proje ji aliyê kê ve hate birêve birin birêz okumuş? Bêşik ji aliyên hinek hêzên tarî ku dewleta Kurd meşînin bi siyaseta Tirkiye jî dan qebûl kirin û hat meşandin. Ji berê ve mesela Kurd da mesela Kurd û Kurdistanê da wekî ku hûn dizanin dewleta Türk bi awanî kûr û dûr dimeşîne. Em gava li dîroka wê jî dinêrin li hember Kurda ne tenê bi siyasetekî asimilasyonîst meşan diye bi siyasetekî bi katliam warî jî meşan diye. Ji ber vê yekê jî di mesela Kurd û Kurdistanê da meriv dikare bêje ku di her warî da bêûjdan tev digerin. Kek Abdulhay em ji wir derbasî wir bibin
گلو باندورا شر لجواتا کرد چه انجامان دیدی نها سال 2016 داوی آوی اف شری گبری و دی چه ایرو چه تسیراوی لجواتا کرد لباکوری کردستانی هست Beşik ev jî tesîrek bandorekî erenî li civata Kurd nake. Ji ber ku di hilbijartinên Hezîranê da gelên Kurd ku bi girseyî û bi xurt alîkariyekî hêzekî dane HDP û di parlamentoda gotin ku di parlamentoyê da vê tekoşîname bi awayekî fermî vê tekoşînê bimeşîne. Lê şert û mercên ku siyaseta devleta Türk jî meşan û HDP jî di vî warî da hinekî şaşîtiyên ku meşandin em anîn ji nû da qada şer. Gavin qada şer hat tê meşandin gelê Kurd di vî warî da Kurdên Kurdistana Bakur di vî warî da gelek bi temkîn disekine. Yani vî şerî rast nabîne ji bunî pirsgirêka çareseriya gelê Kurd jî ji bo pirsgirêka demokratîzebûna Tirkiyê jî rast nabîne. Bes vê nerazdîtinê jî ne ku bu alîkarên devletê an alîkarên partiya AK Partiye bi temkîn sekinandiye bi rastî gelê Kurd niha wekî çavdêrekî li pêvajoyê dinêre. Belê ev yek encama çi ye birêz Kek Abdulhay encama çi ye ku ev bûyerîn giran gol Bakurê Kurdistanê rû didin û tu refleks ji aliyê civata Kurd de bi awayekî xurt nayête nîşan. Ev encam ji hinek jî ji mesela siyasetên şaş ku hatin meşandin bi her awayî got em bi weran e di siyaseta legal de jî û heta demekî siyaseta îlegal de jî piştgirî dan hêza PKK. Bes encamekî wisa derket di siyaseta legal de û diya îlegal de jî şer ku hat domandin vê encamê gelê Kurd bi rastî bi mêjiyê xwe da vê yekê nepejirand. Bes vê nepejirandinê weka ku serî da jî min got tenê ji xwe re halê hazir wekî çavdêriyekî ya jî wekî mesafeyekî sekinandiye. Ango vexwendina dewletê ji vê refleksa gelê Kurd ku temaşe dike çavdêriyê dike gelo xwendineke xelet ji aliyê dewletê jî çê nebûye gava ku bi awayekî bi şiddet li Bakurê Kurdistanê dixwaze ber bi wekî nimûne sazûmenên sivîl demokratîk aliyên pişeyîên Kurd li Bakurê Kurdistanê mamosteyan gobrê ve diçe yani ev jî ne encama xwendinekî xelet ji refleksên civata Kurd li Bakurê Kurdistanê. Ev xwendina xelet tenê ji refleksa civaka Kurd na xwendinekî xeletî ji stratejiya siyaseta devleta Tirk derketiye holê bi rastî. Xwendinekî bêşik wekî ku cenabê we jî anî ziman xwendinekî bêşik xwendinekî xelet heye di holê de. Niha li medya Tirkiye, li çapemeniya Tirkiye, tu li kîjan şîrovekar û nivîskar û ekranê wan gava tu lê dinêrî wekî ku bi hemmî ketine kalıbekî û dibên ku gelê Kurd ji HDP dûr ketiye û bûye niha endî pişta xwe daye HDP bi vî awayî dixwazin hinkî jî raya giştiya Tirkiye jî dîsa ji nû ve şikilkî bidineke. Bes rastî ne ew e. Rastî weka ku me serî da got belê ev encam wekî cenabê we jî anî ziman şaş tê xwendin. Gelê Kurd di sekinekî wekî çavdêriyekî daye li hê jî bêumîd nîne ümidekî ku ji çareseriya demokrasiyê jî û çareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ra jî bêumîd û bêhêvî nîne bes di vê pêvajoyê da wekî rewşa awarte ku heye û wekî we anî ziman ku bi sed hezara tê îfade kirin ku kesên ku ji karê xwe hatine dûrxistin siyasetmedar hatine zindan kirin kayyûmên şaredariya evana hemmî gelê Kurd hemmiya davêje mêjiyê xwe û bi rastî yek ji vana jî nepejrandiye gelê Kurd. Belê Kek Abdulhay ev rewş gelo çi erkan derdixe pêşiya we wekî dedeka de wekî rêxistinên din ên Kurd ên ku ji dervî perîferiya PKK ne çi yani erkan derdixe pêşiya we jî gohûn bi pirsgirêkên civatî ên Kurd li Bakurê Kurdistanê de mijûl be.
Niha di serî da di Kurdistana Bakur hêzên Kurdistan hatina ba hevî hêzên Kurdistanê bê şert û merç bê ema û feqet û nizanim gazin û gazinca hatina ba hev vêyekê mecbûr dike ji bonî Kurdistan hêzên Kurdistaniyên Kurdistana Bakur. Ya diya piştî ku hatin ba hev di siyasetan Kurdistanê da hem ji hêlekî va demokratîze bûna Tirkiye ji ber ku demokratîze bûna Tirkiye jî bi temamî Kurdên Bakur alaqedar dike. Ji ber veya ger pirsgirêka Kurdên Bakur ki yekem ne demokratîze bûna Tirkiye ve jî demokratîze bûna Tirkiye gelek giring e ji bonî kada mücadela demokrasiyê kada mücadela netewî firehkirina wî. Ji ber vê yekê tiştê ku derdixe pêşiya me ew e ku gelên Kurd, siyasetmedarên Kurd yên ku di qadan sivîl da siyasetê dimeşînin bê şert û merç werin bahev û stratejiyekî netewî deynin holê û bi dunyayê ra jî bi raya giştiyê Kurd ra jî bi raya giştiyê Tirkiye ra jî van peyamê xwe bidin. Başakek Abdülhay Niha ev babetên giring got te girtine desta. Li aliyekî metodên PKK got bi kartînê şerî çekdarî heye. Li aliyekî perîferiya wê hawirdora wê ê ku mesela nikarin siyaseta wan rexne bikin hene. Lê li aliyedê ew qas partî siyaset û tevger û rêxistinên sivîl demokratîkê Kurd ê ku nikarin yekîtiya xwe pêk bînin. Gelo wekî dereka de hûnê çi pêngavan bavêjin ji bo ku van hêviyên gelê Kurd bicih bikin. Divî warî da paşa avabûna DDKDyê du sê sal le ku me ji nû ve ava kir û bi rastî divî warî da divî du sê salî da jî û beriya vî du sê salî da jî me gelek gavên avê tune ji xwe evana ji bonî pêvajoya pêşeroja me ra jî meriv dikare bike nimûne. Me hêzên Kurdistanê ji bo kulî werin ba hev di serî di demekî de mesela rahmetiye Şerafettin Elçî ku partiya wî û Hakparê werin ba hev me gelek gavên erenî û giring avêtin heta me anî ku indî bi encam bibe hinek pirsgirêk derketin divî warî da ne ku ez aliyekî rexne bikim lê hinek pirsgirêk derketin divî warî da em ser neketin. Ji gêrî wî jî ji bonî hatina ba hev DDKDyê misyonekî pir ciddî dabû ser milê xwe û bi rastî gelek gavên giring avêtin lê heta niha encamên ku me dixwaz jê derneketibe jî ew navê mane ku ew ê encam jê dernekeve divî warî da jî em dîsa jî dibin em wê rolê didin ser xwe ku em ê dîsa bi hinek hêzên Kurdistanî ra têkilî û peywendiya deynin ji xwe peywendiye me hene ji bonî ku werin ba hev û di meselê ew bi Tirkî dibêjin ya asgarî müşterek دوی واریده ام کردستانی بینم با هف لی به بابت از تن به مناسبت از تن تشتک جی بجم اموی گازیا چکبردان کردستان باکور دا چکبردان PKK جی دکن. بله کک عبدالهای نها به تایبتی پشتی وی روشا خندکان لباکوری کردستانی رودایی بسد هزاران کرد جیهین خواه جوارین قبون به تایبەتی ژی دوارێ پەروەردەیی de bi dehên hezarên mamosteyan ji karên xwe hatine dûrxistin. Gelo ev ê yekê çi rewşekî dêrûnî, psîkolojîk li ba wan kesên koçber bi taybetî jê got hatine Diyarbekirê mesela tu li Diyarbekirê dimênî çi tişt li Diyarbekirê li ba civata Kurd ê got ji warê xwe koçber bûnê got derxistina holê heye. Niha di warê psîkolojiya wan da gava bênirxandin bi rastî xwedî psîkolojiyekî pak nînin. Lê viya tenê di warê psîkolojiyê da tenê bênirxandin ez bawerim ew ê kêm bimîne. Niha rewşa awarteyê Tirkiye ku bi zindankirina siyasetmedara û wekî ku me got bi kayyûma û bi ji kar avêtina mamoste û ketkarên avayiyên resmî niha çawa bê binavkirin lê aloziyekî pir zêde di şexsê wan, di malbatê wan û di kesên nêzîkayî ku nêzîkî wanin bi awayê hevaltî û dostî û cîrantiyê jî.
ji ber vîya eviya gerneyê çareserkirin di pêşerojê da ew dibe ku hinekî teqemeniyên civakî jî derxe holê. Ji ber ku bi awayê aborî jî însan zêde ketine astengiyê. برێز ئۆکوموشیانی حولێن دیاربکرێ بتایبەتی ئەو ڕێخستنین سیڤیل دموکراتیک ئین کورد gelekî zêde hene. Yani ji aliyên devletê ve diyare ku tu pengavên Kür ji bo çareseriya van pirsgirêkê nayê nekirin. Aliyên Kurd gelo duê babetê de pêwîst e çi gavan bavêj? Yani pêwistiya wî ev e ku di duwarên bürokrasiyê da jî têkiliyan bên geşkirin, duwarên siyasetê da têkilîn bên geşkirin. Wekî nimûne ez bêjim vî du sê rojê paşî heyetekî girîng heyeta CHP'ye li Diyarbekir bû. Bi rastî ez bixwe jî du roja bi wan re min di seansekî hevdîtinê da me hevdîtin kir, me pirsgirêka anîn ziman. û eviya yani wekî nimûne min viya got lê divê ku di siyaseta Kurd siyasetê avayên demokratîk ku dibêjin avayên sivîl yê Kurdistana Bakur divî warî da çi sazma karmend dibin, çi karsaz dibin, çi siyasetmedar dibin, çi bürokrat dibin. Divê warî da bi hemî siyasetên Tirkiye re jî têkiliya deynin lê serî da komisyonekî ku bê pejirandin bi hikûmetê re têkiliyek bê danîn ku van problema bi kêmasî asgarî bikin. Belê. Divî warî da hevdîtina bikin. Belê birêz okumuş ew rewşa mamostaya niha çawaya bi taybetî rewşa perwerdeyî ji ber ku zêdeyî 10,000 mamosteyên ê ku li Bakurê Kurdistanê ji kar hatîn dûrxistin hebûn. Rewşa perwerdeyî ya wan zarokên Kurd ê ku nikarîbûn biçin perwerdeyiya xwe bibînin çawa ye. Belê. Niha divî warî da devletê ji bo hinekî divî warî da hinek tedbîrên xwe stendin. Hinek mamosteyên ku bi peymanên Kurd wekî qewl dane wan hineka bi wan da ne dest pêkirin bi rastî. Lê ev ya ne çareseriyekî çareseriye ne dibû çareserî lê wekî ku hûn jî dizanin di çapemeniyê da jî stend. Bi qasî nîvê wan mamosteya vegeriyan serkarê xwe. Yani hefteya borî da ew vegeriyan serkarê xwe. Ê ku hêna venegeriyanê jî qismekî wanî mezin bi awayê ku tê nirxandin û nûçeyên ku dertên qismekî wanî mezin jî ew ê dîsa vegerin serkarê xwe. Lê li ser perwerdeyiya dibistana ku hûn bipirsin bi rastî di serî da hinekî pirsgirêk meşiyan hêjî hinek pirsgirêk hene. Belê mekanîzmayên demokratîk li Bakurê Kurdistanê bi taybetî ji aliyê sîstema desthilatdar ve ber bi başiyê ve diçe an wekî hîn di rewşa awarte de berdewam dike. Mixabin pêvajoyekî ku başiyê ve biçe xuya nake. Hêjî rewşa awarte û li ser hêzên demokrat bi tundî seknandine gelek saziyên demokratîk wekî ku hûn dizanin bi kararnameyê di hukmê qanûna da bi wan gelek sazî jî hatin girtin, faaliyetê wan hatin seklandin. Ji ber vê yekê jî tenê di wan saziya da bi rastî hêviyekî ku meriv dikaribe erênî binirxîne halê hazir xuya nake. Kek Abdulahî her wiha li aliyê Tirkiye, li aliyê Rojava beramberî pirsa Kurd diyare di demê da wî de yani empatiyeke ku tê nîşandan ji xwe tinê her ku diçe jî kêm dibe. Nimûneyê wêna berî çendîn rojan gerîlayekî PKK gol İzmîrê dixwest bête veşartin, xelkê wê de verê nexwestin got termê wî bi xwe li İzmîrê bê defin kirin. Yani ast gahaya astekî wisa ku wekî nefretekî civatî li Tirkiyeyê rû daye gelo xwendina we ji bo wê van babeta çi ye? Mixabin wekî ku ego hatiye astekî wisa bi rastî di pêvajoya çareseriyê de ku dihat meşandin ew paradigmayekî devletê ji alî AKP ve hatibû guhartin.
Yani vaka kuun dizanın deseri da Japonya Öcalan digotin bebek katili u terörist başı binav dikirin çıkas gava navi yübü barandana ve yeke digotin u despê dikirin di pevajoya çareseriye da indi van gotinê xwe van bêjeyên xwe ji para girtibûn hêdî hinekî hevalê wî mektebê derdixistin û digotin wela mel mektebê li mêj dikir û henûn bû filan û bêvan weka ku hinkî ewa ew nîşan bide eviya ew paradigmaya devletê guhar tibû jî lê gelên Türk ji ber ku ji avayiya Komara Tirkiye û hetanî îro bi perwerdeyiya xwe bi çapemeniya xwe û bi siyaseta xwe û bi hatiye şiklekî wisa ji xwe gelekî nijadperest hatibû ava kirin. Ku mesela Kurda da hatana rojevê diviya da hinkî zêdetir harbûnek dihatî holê. İja dema pêvajora pêvajoya çareseriyê de eviya piçekî hat mevretkirin, hat êgekirin û hatibû astekî wisa lê piştî hilbijartina ku şer dest pê kir û Serokkomarê Tirkiye biryara şer da ji nûv da vêya ku derxist solê ew dijminantiya wanê ku hinekî sekinan dibûn ketibû ser hev bi rastî eveya jî teqandinekî wisa da ku îja li ser termeyekî PKK'yê jî ew bûyer derxist solê ku eviya ji bo pêşeroja Tirkiye jî bi rastî bûyerekî gelekî nexweş e. Kek Abdulhay ez gava ji tespîtê te wa xwendinan dikim wekî ku derdikeve holê ku dewlet dixwaze ku Kurd ji xebata sivîl demokratîk dûr bikevin. Ji ber ku xebata sivîl demokratîk de mafên rewa, parastina mafên rewa hîn bihêztir e. Ji ber wê yekê belkî ku dewlet dixwaze Kurdan ji vê saheyê dûrtir bixe. Gelo vexwendinekî rast e. Beşik raste eviya encama hilbijartina hezîranê pir zelal danî berme ku di siyaseta sivîl da mafên demokratîk yên netewa Kurdî kolektif gava werin rojevê mafên rewa ger bi sekna xwe yê nijadperest hê jî li pêşiya wî gava bisekin yana ew ê di dunyayê da jî bi rastî tu rêyekî xwe îfadekirinê ew ê nedîtana lê gava ku were qada şer dibin mijû dûmana barûdê da endî ji xwe re dikare gelek maniya derxe holê û bi ser hêzên demokrasiyê da biçe û wekî ku cenabê we anî ziman niha qada demokrasiyê jî bi wê maniya xwe wê rêyê jî li hêzên demokrat girt. Birêzo ku mij de hevpêvinekê wê dawî de min xwend ku ew dîtina Trump serokê hilbijartiyê Amerîkayê got dibêje ez xeyaleke min heye ku ez Kurdan û Tirkan li ser mêzekê bi awayekî hevkar bidme rûniştandin we bi jî û avayekî pozîtîv li wê yekê temaşa dikir gelo ew pozîtîvîteya we hîn berdewam dike. Belê hîn berdewam dike ji ber ku duî warî da hêna Trump jî tiştekî ji wî cudatir hêna naniye zimaniyek ya dudiya ew yek jî gava ku me anî ziman bi rastî ji ber reportajekî wî bû û ji ber ku hetanî niha devletan devletên Yekbûnê Amerîka ku bi YPG û bi PYD ra têkiliyê wê ku li Rojava tê meşandin û ji xwe ew zelal e îja pirsek ji Trump hatibû kirin wê demê di reportaja xwe da Trump vê yekê digo dibêje ku heyala min wekî ku we jî anî ziman heyala min ku ez hêzên Kurd û ji ber ku her du jî müttefikê min in ji bonî PYD jî dibêje û ji bonî devlet Komara Tirkiye jî dibêje dibêj bo ku her du jî müttefikê min in heyala min ku ez her duya bînim bahev û rêyekî çareseriyê bibînim ji ber vîya ez dîsa jî wekî wê bêjeya wî gelek erênî dibînim û ji xwe van roja ji alî hinek hêzên hinek rojnamevanên ku alîkarê hikûmetê ne hinek tiştî avêtme olê hêvî darim ku dûra da jî encamekî Belê gelek spas birêz Abdulhay Okumuş sekreterê giştiyê Komeleya Şoreşger Demokrat ku ji Diyarbekirê gelme amade bû. Êvar baş spasî bo we serkeftin gelek spas xweş gelin. Temaşevanên hêja bi tewera xwe ya duwem piştî bêhnva deyanekî Kurd digel siyasetmedar Osman Öcalan li ser bi taybetî rewşa
Hewldanên gotê gotin pêvajoya çareseriyê ya nû li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wê dest pê bike em ê biaxifin heta demekî Kurd carek diyem. Carek din silav temaşevanên hêja di stûdya me navendî li Hewlêrê de siyasetmedar Osman Öcalan mêvanê me ye û em dê li gel Osman Öcalan hûrgiliyên wan axaftinên niha ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê têne kirin ku dibe pêvajoyekî çareseriyê nû dest pê bike bigirine desta. Birêz Öcalan tu bi xêr hatî basî roj û Kurdistan 24 em ji wir dest pê bikin. Cemîl Bayek serokê Partiya Karkerên Kurdistanê dûnî di axaftinekê xwe Serk TV de destnîşan kir divê Kurd têkiliyên xwe bi dewleta Türk re qut bikin, bi dewleta Türk re nejîn û heta dibêje têkiliya xwe bi sîstemê re jî qut bikin. Nirxandina te ser wê babetê çi ye? Yani Türkiye û Kurdistana Bakur di rewşekî taybetî re derbasdirin. Em dizanin ku ev katî têkilî Kurd û Türk di astekî berz de xerab bûne. û yani têkilî pêk ve jiyanê zor zor lewaz bûne. Lê aliyê din de em dibêjin îsta rewş dest nade ku Kurd bibin devletekî serbixwe li Bakurê Kurdistan. Layê din de jî Türkiye amade niye ku bê Kurd jiyan bike û pêwîstî heye. Yani heta niha heta berî demekî Kurd em dizanin ku stratejiya PKK, stratejiya yani demokrasî ji bo Tirkiye, xweseriya demokratîk li Tirkiye yani gero ev guherînekî stratejîk e li jaliyê PKK ve yan jî daxuyaniyekî Cemîl Bayek e. Boy çi ez dixwazim wî bidim xuyarkirin. Her du laya pêwîstiyê xwe bi car din lehvatine yani. Belê. Ne ku dijminatiyê Kurbikî û Gurbikî bi wî nînin. Boy çi em bêjin aliyê Kurd ez nebim Cemîl Bayek ku ev çend xwe wek serokekî PKK bizanibe lê ez dibêjim ku ji bo wî bibe serokê bi zava netewî pêwîst e ku serkeftin nabi dest bîne. Belê. Ez ji berê Cemîl Bayek dipirsim. Te çi serkeftin bi dest hûnî? Te serkeftinekî siyasî bi dest hûnî? Yekî eskerî hûnî? Serkeftinê siyasî hebû te nigê xwe lê da te têk da. Heştê parlamenter derxiste bûn. Îsta ev parlamenterînê li ku bi cê bibin ne dizanin. Hinkî xwe zîndanê ne, hinekî xwe li Ewropanın. Xwe li ser xakê welat ne dikanin yani bi zavekî xurt bikin. Yani pêvaja siyasî te bi dest da. Ha dibêjin ku me nizanibû Tirkiye tund bê ser me. Bi terabên roj baş. Ti serokî bi zavekî bî tê beremberî xwe baş binasî. Ku tu nizabî ku ew ê çi pêngava bavê jêbû wextî tu li ser bî kursiyê bû çi daniştiye. Xuya ye ku tu serokekî siyasî şeklî ne cevherî. Ha layê din de bavê min te şerrek li Kurdistan kir. Yekî me hebû li dijî Partiya Demokrat dema 95 de şer dest pê kir. Got Sadam gotiye ez şerrî dayikî dikim. Got ez jî şerrî bavkî dikim. Got şerrî wî dayîk ve got êm jî bavk ve û rev ancak canê xwe xelas kir. Te şerrî xendeka kir. Di va şerrî xendeka de çi berjwendî Kurdê? Bi roja gelek kesî re ez daxifim. Edim dua dikim ku yek bêje wellahî destkeftek tê da ye. Şerrî xendeka çi destkef da Kurd? Ha 50,000 mal xerab. Ji vî de ku nîv berpirsyariyê Komara Tirkiye nîv jî tûy. Ha layê din de em bêjin bi hezaran kes hatiye kuştin. Berpirsyarê wî ku nîv Komara Tirkiye ben nîv jî tîjî layekî şerrî. O dîsa hêzî parlament çû. Belediye hemû çûn. Rêxistin hemû çin. Ev çi serkeftin bû? Li meydanê çi heye? Ji bo ku tu bixwe rebê ez serokê PKK me, ez serokê şoreşê me
پێویستە و یان عسکەری یان سیاسی سەرکەفتنی تێ بەرەز جەمیل باید هیچ سەرکەفتنی خانینە بووی ئەس بە سەرۆکێکی نابینم و کەسێکی د ناو شۆرەشێدا جیخوا گرتیە و ڕسمیەتێدا کورسیەکی خوا کەک ئۆسمان هەروەها پارلەمەنتەری HDP alttan di daxuyaniyekî xwe ji bo Kurdistan 24 bixwere diyar kir duhî dibêje HDP çawa ku xeletiyên CHP xeletiyên MHP xeletiyên AK Partî dibêje divê her wiha bikaribe xeletiyên PKK jî bêje û li bir destnîşandkê de heman daxuyanî de dibêje ku PKK divê çek deynê danîna wê çek dikare hin horizontên hin yani derfetên nû li pêşiya me veke HDP vek. ناش بێژم ئەو ساڵی ڕابردوو ئەو ساڵ ئەو کاتیدا li بۆی باکوورشەر پێویستیەخان نەبوو جەک پێویستیەخان نییە بۆی کاتی بێژی پێویستە پێنگاوێکی وسە باوێژم کو جاردن ئینسیاتیڤ دەست خاخینن تشتی ku Komara Türkiye propaganda da bikartîno û ev şerrî xwe qirêj dixwaze rewa bide xuyakirin ji dest wê bêgirtin zemîney şer ji bin dest Türkiye bê derxistin pêwîstî bî heye boî wî ev daxuyaniyekî katî becî di cih de yani ev çend salek ji bo li Türkiye pêwîstî bi şerrekî niye û ev şer par jî pêrar jî ista jî yani di berjivendî Kurda niye pêwîst e ku Kurd li vî sahayê bi aliyê siyasî de li mafê xwe bigere û bi çalakiyên siyasî xwedî derkeve li mafê xwe yani çekdarî bikar nîne zor pêwîstiye xwe nîne Kurd îsta pêwîstiye xwe li ku bi çekeye li dijî Daeş li Başûrî Kurdistan li Rojavayê Kurdistan lê ez bi dengekî bilind dibêjim li Türkiye pêwîstiye Kurd bi çek niye pêwîst e çek bikar nîne bi taybetî ez dixwazim îsta şiyarbûnekî bikim hinek di ciyê tarî da li ser şerrî navxwe şerrî Kurd bi Kurd radiwestin dixwazim bînne holê û ez jî dibêjim ku şikestinê li beremberî dijmin wehewt li beremberî Komara Türkiye tirsa me ew e ku şerrekî Kurda bînne holê aliyê dagirkera da û ez li vir dibêjim ji niha de jî şiyar dikim pêwîst e xelkê Kurd dengê xwe berz bike bilind bike bê em şerrî nav xwe naxwazin bi qendîl ravî bêje û bi hemû serkirdeyetî Kurd re bi dengekî berz bêje ku va 2 salin 3 salin dixwazin şerrekî navxwe amade bikin li cî xwe rawestin teşebbûsa şerrî navxwe mekin û şerrî navxwe mîne ser zimanî xwe bi çi sebebî hûn bidin xuyakirin bidine xuyakirin em wî qebûl nakirin ji niha de gel gav bi gav bikeve nav bizavekî Birêz jiran hin hawirdorên hikûmeta Tirkiye hin pîspor û şêwirmendên hikûmeta Tirkiye destnîşan dikin ku hikûmet amadeyiya projeyekî nû ya çareseriyê ji bo pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê dike heta dibêjin ku ev pêvajoya çareseriyê govê nû dest pê bike wê hîn berhemdar bê gelo tu agahdariya we li ser wê yekê heye yan jî xwendina we li ser tiştekî wisa gelo mümkün e li Tirkiye hewlekî wisa dest pê naberê hemû tiştî bêjim me minekî tarîxa mejiyê Komara Tirkiye dizanin ez bixwe ji Mustafa Kemal Atatürk hez nakim boy ku ez vî yek dijminî Kurdî sereke dizanim û zulmekî mezin li ser Kurd meşan û li gel Kurd jî Komala İslamiya Tirkiye yani bi rêkê Kemalîsta êşê mezin jiyan kirin meciyû Komara Tirkiye'de seretayî de heya dikatekî nêzik me ev dît lê em dikanin bêjin Mustafa Kemal kesekî baqil bû çi da baqil bû katî xwast şerrî komarbûna Tirkiye pêş bixîne yani müttefiqê xwe stratejîk taktîk baş helbijartin ji bo wî di seretayî de Kurd wek hêzekî stratejîk helbijart û li gel Kurd îtifaq kir û heya ku Komara Tirkiye jî da mezrandin Kurd müttefiqê wî bûn û bo wî jî Komara Tirkiye bi îtifaqa Kurd û Tirk hate de mezrandin
Öyle pişti damazrandın ben böyle Kürt hıyanet atekirin. Ev Evet. tişteki dine. Hükümeta Beriz Erdoğan galatiye ki cihan ki ez vi gelek caretin mezuman cardın bi mezumbune Türkiye peşketina Türkiye'de müttefıkı Türkiye ne Arabın ne milletekidine hele Rusya Çin'inin min gelek cara god nodu nahadatın gelmek gol Türkiye şerreki nafka peş bakının çıt gazına bidim adres naf mahir velat یک کس بو گرتنا برز و جلانده پاری خواهی بو شاندن گو هر را گوی تکلیفی بکه مایر ولاتات گو بس هون قرار بدن گو ایدن demekim. Pereci, çekçi, her tişgo liserme go emle Türkiye şereki navha peşkine. Yani bu gotine ki tamam khasın bir terörizme Türkiye bir şavtine. بله Merret kir. Enna Türkiye doğaza be peşgiriya Rusya mezin be berezer doğara dibejim ko divida galatiye ki mezin tijiyandi ki be peşgiriya Rusya te mezin nabi peş بابا nake. تو باور دی که بهاری به واژه‌ای که چهار سری نو لباکوری کردستانی دست پی بکی Pevistiye le az dibejim ko cardın mezin bununla Türkiye bir ittifakı gel kurda bir ittifakı ki dostane. بله برای سروک برزانی سال را برد دمایی ویدا اف راستی دا خویا کرد یعنی 2015 teklif kir. Ele pişti desti rad kirin, kabul nekirin. Ev galatiye ki mezine. Ev sal bahar eda cardın ev peşin yari kir. Gohdar kirinle tu gav navitin. An Türkiye go pevist em şerreki baş bikin irade Kurd bişkerin. Ez bejim Kurd zarar u ziyani mezinci dukalle ne kateki ku irada xabişke. Ha tecrübe kirin ev şerre bahatiya jiyan kirin. Boy ku berez Erdoğan xaz de tarihe da Türkiye'de ciha begrabe mici şerreki vas kiru ez serkeftim. Mixabin berengeki serkeftine ki xwa xuyaye ve ev şerri xendeke reda ku tariha şerri Kurda ve Türkiye dümaye de Türkiye serkeftine ki kati bistine. Ele vas serkeftine katiye. بله Demkiye. Derej nake. Cardım hezi Kurt kana hakom bike o şerre gibi meşine bu içi komar Kurt civake ki mezinin, civake ki ferane be 8000 و 10000 kuştun نه Seriha dinine. بله. Berez Erdoğan ev dani zaman leva çendeke net dine zaman az keyf خواشم yani 8000 Kürt Kürt 10000 Kürt Kürt idini vitişin nine zaman pe خوشم az bir işaret ki baş dizanım yani irade Kürt naşke katibe demkibe جبر کو د Kurde hakum isere د هاویردور AK Parti'de diyare Hı. axaftin tene kirin ku د babeta çareseriya pirsa kurde hin gavbene avetin u د despeke de PKK li dervi ve pivajoye bete rawastandin hatta HDP jî ger bi awayî ki erînî berdevam bike HDP jî nav vê pivajoyê de ceh yani seretayı da Beli. kata ku PKK bir tane muhatap ve galatiye ku Beli. خویا و کو تیدا گمانه که لیستو که لی اگر کو مخاطب برفره بگیره اموی کاتی دکانم بیجن کو پنگاوه کی درسته پیوسته PKK جیل در وی وی نابه برنگه کی ده ناو دابه PKK کیه؟ ایدن خدمتی هری مزن کری را بردو da امن yani ev خباتی را بردو da pare mehmuye hay. Evet. Min bixase du cara peş kesini PKK girtiye nodu duya. bele Berez Cemil Bayık baş zana, Murat Karayılan baş zana. Şike der dor peçkiri bun nefes nefes ku dor peçkirna van rakir mre ne de ku ev tek biçin. Ha disa am bejim dema beros seru öcalan hata girtin. Cardın ev dizanın ku baxa ne dikanı bun Beyin bıs. cesaret biditene ku bangavaziyak bikirna. Beli. Emli dola gadare çadıra ku hatunu çune edam kom bun mecivin kir. Nika un bangavazi bikirna 10 dakika juboy seroki qaba aftana. Berezer Cemil Bayık zana berez Murat Karayılan cistan. Bar giş kille sermiştin. Me bangavazi halke Kürt kir
bir çalaki halk me peş idame girtiye me peş tekçüne girtiye. Dizanın ku dukkata da me peş kesini PKK girtiye. Em dikanin vil peş hamu kesici bir şekilde ki azat nikaş bikin. Birêz Öcalan niha di pozisyona li Bakurê Kurdistanê rêve diçê de û her wiha bi taybetî şerê û li dijî Daeş Kurd dikin rola Kurd di rojhilata navîn de dikarê bibe egerek ku di dema nêzik de piştî ku Donald Trump jî hatî ser desthilatê hevkariyekî Kurd û Türk nêzîkê hevdû bibe di wê çerçeveyê de ev pêvajoya çareseriyê ser bê axaftin. Ev daxuyaniye beriz Cemil Bayık az golê nebu ku bêje ku em bi her avî bi devleta Türk û bi komela Türk ra têkilê xwe xut bikin. Belê. Gomilê nebû ji te golê bûn durist e wa dida xuyakirin ku îlalebet şer dixwaze. Yani ew di televizyonê de jî belav bû şevîdî îro di medya PKK de jî hebû. Yani xuyaye ku şerxwaziya ke û daxwaziya çareserî niye. Belê. Layê din da Komara Türkiye heya niha bi dijwarî şer dixwast. Yani her daxuyanî xwe şer bû. Lêyekî din da jî binî re hinekî nîqaş tê kirin. û Ez dibêjim kî ku ala aşitiye bilind bike, kî ku li gel aşitiye be ev katî da serkeftî be. Yani hem bizava neteviye Kurd zorê eşyaye, dengavkînekî mezin de, wek em bên de hezar malî Kurd hatiye xerab kirin, pêwîst e bê ava kirin. Divê xelke ji min ra Çîn nabe 50,000, 100,000 mal xerabiye. De eğer hinekî berpirsiyariya te hebe tê şer rawestîn bo wî avakirinê wan. Tê hemû hêzê xwe ji bo yî şer ne, ji bo yî avakirina 100,000 malî Kurda tê bixînî nav bizavekî ye. Ji bo wî jî be katekî aşitî dixwaze, yani aşitiyekî katî dixwaze. Lê em bizanim ku ê Kurda û ê ku Tirkiye tê vedidin ve ew di meydana şer de germ dikin, ne dostaniye Türkiye ne dostaniye Kurd dixwazin. Her du layê jî pêwîstiyê xwe bi aşitiye ye. Serokê bi tecrübe, serokê ku tarîxê baş zana baş dixwîne, serok berzanî katî ku çi katî fırsat dîtiye, dervet dîtiye, ji her du aliyê re pêşwazî aşitî dike, pêngavekî di cih da davêje. Pêwîst e ku Tirkiye û aliyê Kurd ev daxwaziya, ev pêşniyariya Serok Berzanî ciddî bigirin û li ser rawestin û rojek zûttirîn kat, rojek ji rojê zûttir ji bo aşitiye pêngav bavêjin. Li ber jewendî her du aliya ve û yani eger navêjin çi ye, hêzî ciyaniye ji bo her du meydanê xweş bikin. Hinekî destî Tirkiye Kurd bikin. Li ser ambargo şer dînin. Hinekî yardimiye Kurd bikin û hinekî evek çekirin, tevazunek çekirin şan de ber meydana şerdin. O jî ra li çepka bidin. Kek Osman niha hin hewldanên yan jî hewlên pêkanîna destûra nû Tirkiyeyê heye. AK Partî destnîşan dike ku ev na di çerçeveya tenê hilbijart yani babeta serokkomarî ya bi partîtî vegirê da ya Tirkiye vegirê da ye û ne destûra nû bi giştî vegirê da ye. Destûra nû bi rêkeftineke civatî pêk tê gelo di pêkanîna destûrekî nû de HDP wê erka xwe ji bo rêkeftineke civatî pêkanîna destûrekî nûyî nûjen, şaristanî, demokratîk û Tirkiye HDP jî erka xwe bi cih têne. Yani pêwîst e ku em bêjin êsta îtifaqê MHP û AKP, AK Partiye nebiye. Belê. Li şûnî boy çi AK Partî netevperestên nûnertiya netevperestên Tirk jî dike. Pêwîstiya xwe bi îtifaqa Baxçelî MHP nebû. Pêwîstiye bû ku AK Partî li gel HDP îtifaq bikire û bi vî avî ewan taze amade bikire. Yani em bên CHP nûnertiya Kemalizmê dike, nûnertiya hêzî ku kevin desthilat bû. Ku wî bidê aliyekî jî hata lewaz jî bikî meşrû ye, rewa ye. Pêwîstiya ye ku ev hêzek katî damezrandinê Tirkiyeyê lêdan dîtî, kuştin dîtî, zindan dîtî, zor zehmetî dîtî, wan mütefik bin ji bo sîsteman nû. Lê mixabin
ام بیژن کمالیست و چپ هاده تیودان بکه غلطیه و پیوستی خو رولی خوی سیاسی پک نینه پیوست رولی هاده په بیا جبوی دستور کی نو لګل اک پارتی اتفاق بکره سرتای دا نه گاوا هری بهیز بی گاوا کو هری بله، بهیز بله، بی بله. هشته پارلمنتری و پیوست کو او اتفاق بکره نه اتفاق اک پارتی و هاده په بمشه و گوروی بر و چارسه پنگا با تنافتن بله گلکی سپاس بریز نه، سپاس. عثمان جلال تماشاوان هیشاب وی آوایم هاتن داویا برنامه می ایرو یا باسی روش حتی برنامه یک دنیا باسی روش هر